Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve etba'ihi ecmaîn. İnşallah îro em ê lafzê sûretê Felaq gotin bi gotin vegerêne kurmancî. Sûretê Felaq li Mekkê nazil bûye, pênc ayet in. Ew jî weke heman sûreta bi besmelê dest pê dike. Lê belê besmele ne ayetek jê ye. Bismillahirrahmanirrahim Bi navê Xwedayê Rehmanê Rehîm ew ê dilovanê dilvîn. Bismî bi navê Allah, Xweda, Er-Rehman ew ê Rehman ew ê dilovan. Er-Rehîm ew ê Rehîm ew ê ku dilvîn e. Qul e'ûzu bi Rabbîl feleq. Wa Muhammed, bêje ez xwe dispêrme Rabbê sibehê. Qul, bêje, e'ûzu, xwe dispêrim, bi Rabbî, Rabbê, feleq, sibehê. Min şerrî ma xeleq. Ji şerrê tiştê xuliqandî. Min şerrî, ji şerrê, me, tiştê, xeleq, xuliqand, afirand. We min şerrî gasiqin îza weqeb. Û wexta tarî bû ji şerrê şevê. We min şerrî û ji şerrê gasiqîn, şev, gasiq di mana şevê de ye. Îza wexta weqebe tarî bû. We min şerrî neffasatî fîl uqed û ji şerrê seherbazê ku pif dikin girêkan. We min şerrî û ji şerrê en-neffasatî seherbazên pif dikin fîl uqed girêkan. Li vê derê seherbaz pif dikine girêkan û bi wî şiklî seherê li însana çêdikin. We min şerrî û ji şerrê hasidîn hesûd ew ê zikreş. Îza wexta hesede dihesidê, hesedê dikê. Sedeqallahul azîm. Îro jî em gihan dawiya bernama xwe emanetî Xweda bin.